Semerqend sêyemîn bajarê herî qelebalix ê Ûzbekistanê ye. Gelhaya wê zêdetir ji nîv mîlyon kes e. Balkêşiya herî sereke Semerqendê Rêgistan e. Rêgistan weke navê giştî yê meydanên sereke yên bajarên Rojhilatê tê zanîn. Peyva Rêgistan tê wateya Qumistanê an ku cihê xîz. Rêgistan qadeke vekirî ye ji sê aliyan ve bi medreseyên bilind ve hatiye dorpêçkirin ku di serdemên kevnar de Semerqend kiriye yek ji navendên zanist û çandê. Mîmariyên gelek ciwan in, hestên pir cuda ne. Dema ku mirov destê xwe li dîrokeke 400-500 salî dide, ji her avahiyekê bayekî ciwaniyê tê. Mirov pê dihese ku bapîrên me li vê derê jiyabûn, li vir ava kiribûn. Emîr Teymûrê Mezin û neviyê wî yê Ulûgbekê Mezin. Bi rastî ev der mîna gencîneyekê ye. Herî zêde wan her du şêran bala min kişand. Her wiha tê de wêneyên mamoste, wêneyên şagirt jî hatine neqişandin. Li vir gelek hûriyên ciwan û balkêş hene. Ev mozaîk û çînekarî çend ciwan in. Ka binêrin rengê wan gumbetan çawa bi rengê asîman re hevaheng dibe. Her tişt gelekî rind û pir ciwan e. Di sedsala panzdan de yekemîn medreseya Ulugbek li vê derê hatiye avakirin. Astronom û matematîkzan Ulugbek li vir ders daye ku bi xwe hukimdarê Semerqendê bûye û neviyê Têmûr Leng bûye. Di serdema jiyana wî zanyarî de li vir çavdêrxaneya astronomîkî jî hebûye. Ev der ji bo Ozbeka gelkî girîng e. Sembola Ozbekistan e, Registan. Paytexta Emîr Tîmûr e, yanî Ozbek dibê Emîr Tîmûr, Tîmûr Leng. Û sembola Ozbekistan e, ji bo lo turîst ji timamê dinyayê têne vê derê. Sê medresan cihê wa jî di merkeza bajêr de ye. Ji bo wilo turîst tev de têne vê dê 12 mehê salê. Sekin ji turîsta re nîne. Medreseyên Şîrdar navê xwe ji wêneyê du şêran wergirtiye ku li ser dergeha medreseyê hatine neqişandin. Navê medreseyê Tille Karî jî tê wateye zêrkirî ji ber bikaranîna avzêrîne ji bo xemilandina medreseyê. Di serdema desthilatdariya Têmûr Leng de Semerqend paytexta împaratoriya wî bûye. Jixwe piraniya abîdeyên mîmariyên ku li wî bajarê dixemilînin di wê serdemê de hatine avakirin. Yek ji ciyên herî navdarên Semerqendê jî goristana Gur Emîr e ku Emîr Têmûr an ku Têmûr Leng lê hatiye definkirin. Têmûrê Leng ku li Ozbekistanê jê re dibêjin Emîr Têmûr ku nîvê cîhanê fetih kiribû. Welatên ku fetih kiribû tarûmar kiribû, li Kurdistanê kevir li ser kevir nehiştibû, li welatê xwe, li paytextê xwe jî ev şaheserên mezin hiştin. Semerkend li başûrê rojhilata Ûzbekistanê ye. Ji ber ku gelek bermayiyên dîrokî yên vî bajarê di lîsteya mîratên cîhanî yên UNESCOyê de cih digirin, Semerkend li tevayê Asya Navîn navendeke herî balkêş ya tûrîzmê tê hesibandin. Kamişedadî Rûdaw, Semerkend, Ûzbekistan.